Ey xweyê kursî, ey xweyê meqam û mewkiya dinyayê, ey evdê dinyayê, ey ew kesê işqa dinyayê û perê dinyayê ketî dilî de xweşmirovetî û însanetiyê kirî. Dibêje ez ne kes dî, ez kes dî nabînim. Ser zemanê Harûn Reşîd Behlîlik heye. Harûn Reşîd tê seraya xwe, bêhna wî teng e, bêje eskerê xwe herin gazê Behlîl bikin bila bê vê dê. Çim Behlîl lê digerên, li kolana, li sîka, çarşiya lê digerê, lê belê Behlîl nabînin. Esker mecbûr in Behlîl jê re bibin. Çim vedikin dibêje Xwedê em biçîn niv ziyaretî de belkî li wê dê bin. Hine dibêjin mezel, mezarliq yanê. Welhasil têne çi dikevin niv ziyaretî de û vedikin Behlîl nêva di ziyaretî de yê xwe dirêj kirî yê xew veçûyî. Behlîl, Behlîl hişyar nabe. Behlîl, narabe. Behlîl, ka hişyar be. Behlîl rabe ser çi ye la? Hewa xêre hîn ser serê min. Ji xwe ev eskerê raben ji ziyaretê tirsan. Behlîl wekir ziravê wa qeta. Û ji dûr got bêjinê Behlîl Sultan gazê te dike, Sultan Harûn Reşîd gazê te dike. Û lê din radivin çin huzûra Sultanî de û Sultan vedike xêre çima bêhna hewa çikaye, çima hîn nefes nefese mane? Dibêje ten wala hal û meselê me ev e. Bêje hewa ku Behlûl Sultanî gazê te kiriye. Bêje belê. Dibêje tam hîn herin Behlûlê êtin. Nîv saet saet li ser e çitin Behlûl têtin huzûra Sultanî de. Sultan jê re dibêje Harûn Reşîd, Behlûl te çima wel eskerê min kirin? Ma ne guneh bîn, ziravê we xeta ye. Dibêje Sultanê min, dibêje ez xew de bîn. Min xewnek xweşik dît. Ez bibîm sultan, textê me hebî, cariyê me hebî, esker û xizmetçiyê me hebîn. Eva eskerê te hatin ez ji xew rakirim, yek carê saltanata min xira kirin. Rawî Harûn Reşîd Kenî got, Behlî ev çi saltanat e tu çavê xwe vedikî xiras bitin. Xilas bitin, çi tişt namînitin. Rawî Behlîl got, Sultanê min. Min çavê xwe vekir, saltanata min xirabî, kursiyê min çû, cariyên min, eskerê min hemî çûn, lê belê tê çavê xwe girî, saltanata te jî xirabitin. Tiştekî yê te namînitin. Û sultanê min, min çavê xwe vekir, heyat dest û pê kir. Lê belê tê çavê xwe girî, tê hesabî dî Xweda Celle Celaluhu. Rovî Harûn Reşîd got, Ya Behlîl, nesîheta li min bike. Got, Behlîl jê re got, Sultanê min, bin erdê de çi heye? Engelik çi heye? Got, Behlîl ma çi ji vê qolaytir e? Bin erdê de, bin axê de engelik însanê mirî hene. Got, Na, pîşmaniya we însana heye. Got çawa pîşman bîne? Ne got xanî neçêkirîne, erebe nekirîne, mal û milk nehênane zarokê xwe re. Na. Got pîşman in nimêj nekirîn, rojî negirtîn, di rêya Xwedê û Resûlê wî de neçûyîn. Pîşman in pê edaletê, pê heq û hiqûqê Xweda neçûyîn. Pê hewa û hevesa xwe çûne, pîşmanê wê ne. Vêca birayên ezîz, hê em pîşman nebirîn, hê saltanata me xira nebirî, em di rêya Xweda û Resûlê wî de bîn. Wela ev kurê min e, ev biraziyê min e, ev mirovê min e. Em bêjîn heqsiz jî be em pişta wî bigirîn, pişta me yê şikê. Em ê xwe bîn helakê, bila ew saltanata me Me nexapînitin. Me ji rêya Xwedê û Resûlê wî neketin. Vêca Xwedê Teala îmana me selamet ketin. Me rast û dirûst bikit, me ber û însanê rast û dirûst bînitin. Çi însanê rast û dirûst bi Xwedê Teala we ser serê me kêm nekit. Çi însanê ne rast û dirûst bit, Xwedê Teala we ji me dûr bikit û me jî ji we dûr bikitin. Îmana me selamet kit. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemin.